هەڵبژارتنا سەرۆکی هەرێما کوردستانی نێزیک دەبە و هەموو هێز و لەیانین سیاسی لە بەندی پەیامەکە سەرۆکی هەرێما کوردستانی مەسعود بارزانینە li gorî daxuyaniyekê ji ber devkê fermiyê pedeke Cafer Emînî got peyama Barzaniya gotvar rojê nêzik de derkeve dê dozê li guhertina bilind a hilbijartinê bike. Got xweş bo birêxistina prosesa hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê amade bike. Di heman demê de guftûgo li Berlemana Kurdistanê di navbera partiyên siyasî de bi awayekî fereh dibin û piraniya wan tekez dikin. Got divê destûra herême ji nû ve were nivîsandin û serokê herêmê li gorî wê bê hilbijartin. Barzanî dixwaze diriya peyama xwe re hemû guftûgoyan bi dawî bîne. Lê guhertina hilbijartina biriya peyama Barzanî ragihand got hilbijartin divê demê de nikarin pêk werin. Ji aliyê xwe ve pedekê pêşniyar dike got wê kongreka niştîmanî li dar bikeve û dê de endamên Perlemana Kurdistanê û nûnerên Kurdan li Bexdayê û nûnerên leyanên siyasî bejdar bibin û baweriyê ji bo 4 salên din bidin Barzanî û ev yek diriya yasayekê re ji Perlemana Kurdistanê rewa dibe. Li hêlek hedin yenekê yekê ji duriyan pêşniyar dike destûr yan jî yasaya serokatiyê. Firakisyona partiyên goran komala û yekgirtî heman nêrînên didin lê helwesta xwe ya dawî nedane û li bendî peyama Barzanî ne. Ya got firakisyona pedekê li bendî wê ye da pêşkêşî Perlemanê bike. Got berdevkê fermî bi nav dibêje ev peyam dê pir babetan bi dawî bîne.